Hêrs, rûmet, çalakî. Profesör Doktor Abdullah Polat. Çalakiyên kurdan û daxuyaniyên siyasî gelek cuda ne. Dema ku bi aqilane werin organîzekirin, ew çavkaniya hêrs û serkeftina demokratîkin û rûmeta kolektîf xurt dikin, nasnameyek dibin gefê de bi pêş dixin û civakan hêzdar dikin. Xwepêşandan çalakî şermezarkirin, mirovan seferber dikin û diparêzin. Alîkariya wan dikin ku veguhertina travmayî dikin. Dema ku civatek hest dike ku neheqî lê hatiye kirin û bêdengî wekî hevkarî tê dîtin, xwepêşander derdikevin kolanan. Ezmûnên tundûtî jî, zordarî, koçberî û dûrketina çandî, çîrokên jiyana kurdan li Bakur, Başûr, Rojava, Roşilat û diasporayê şekil didin. Ji bo gelek kesan xwepêşandan dibe rêya ku dîroka wan xuya bike, rûmeta wan biparêze û deng bide kesên ku bi rastî li herêmên xwe yên eslî nayên bihîstin. Vîzyon ne tenê ji dirûjman tê, lê di heman demê de ji jiyana bi hestek aidiyetê jî tê. Yên ku diqîrin, yên ku distirên, yên ku bêdeng dimînin, yên ku şînê digirin û yên ku hêvî dikin, hesta piştgiriyê ya em ê parve dikin. Ev hesta em, şerm û bêhêziyê kêm dike û perspektîfan ji bo pêşerojê ve dike. Beşdarbûn li ciyê ku armanc têne parve kirin, tor piştgiriyê pêşkeş dikin û astengî bi hevretên derbazkirin zêde dibe. Armancên hevpar rûmeta mirovan, parastina sivîlan, naskirina çandî, mafên jinan, aştî û edaletê dihewîne. Hest rê û biryardariyê diyar dikin. Hêrsa li hember neheqiyê çalakiyê motîve dike, heta ku ew li ser çareseriyê be. Tirs bandorek dualî heye. Ew dikare felç bike, dema ku zext an stîgma tê pêşbînkirin, lê di heman demê de dikare bibe sedema amadekariyek baldar, kêmkirina pêvçûnan, ihişmendiya qanûnî. Hesta çalakiya kolektîf, ezmûna ku çalakiya hevbeş bi rastî cudayiyek çê dike girîng e. Hêvî ne lûks e, lê çavkaniyek psikolojîk e. Dema ku hêvî tê xwedî kirin, beşdarbûn zindî dimîne. Dema ku ew wenda dibe, çalakvanî dimire. Hêvî bi armancên zelal, qonaxên ber bi çav, naskirina serkeftinên piçûk û hevkariya bi rêzdarî geş dibe. Hebûna aştiyane ya bi milyonan xwepêşandarên Kurd li gelek bajaran nîşan da ku çawa xuyank, yekîtî û wêrekiya civaka sivîl dikare were xurtkirin. Dema ku komên mezin û cihêreng bi aramî, rêzdarî û bi israr tev digerin, aşkere dibe ku ev civak beşek ji civakê ye, pisporiya xwe pêşkeş dike û mafên xwe bi rihê demokrasiyê dixwaze. Ev rewş dibe sedema hevpeymanên bi sendîkayan, dêr, xwendekar, torên jinan û înisiyatîfên av hewa û mafên mirovan re. Hevpeymanên berfireh gihîştin rêz û baweriyê zêde dikin. Ji perspektîfa psikolojiya tenduristiyê û terapiya travmayê ve, xwepêşandanên aştiyane dikarin dermanker bin. Ew îzolasyon û tecrida civakî ji holê radikin. Ezmûnên hevpar stresê kêm dikin, nîşanên depresyonê sivik dikin û berxwedanê xurt dikin. Dema ku çalakî şûna bêhêziyê digire, hesta baweriya bi xwe zêde dibe. Çalakiya laşî bi rêya meş, stranbêjî û rîtmê pergalên stresê bi rê dixe û xew û tenduristiya derûnî baştir dike. Şahidiya giştî bi veguherandina neheqiya ku tê jiyîn, bo vegotinek hevpar beşdarê entegrekirina travmayî dibe. Xizmeta piştgiriyê yên asta nizm, şêwirmendiya pir zimanî û piştgiriya hevbeş di dema xwepêşandanan de rêyên alîkariya profesyonel vedikin. Serkeftin bi gelek awayan xwe nîşan dide. Şêwedayîna rojava siyasî, temsîliyetek berfire û rast a perspektîfên Kurd di medyayê û siyasetê de mîsoger dike. Torên mezinbûyî, aktorên demokratîk bi hev re girê didin û hevpeymanên nû diafirînin. Zêdebûna dîtbarî, parastina qurbaniyan zêde dike, ji ber ku êrîş têne belgekirin û darizandin. Sazî dema ku guhdarî dikin, diyalogê pêşkeş dikin û fikarên taybet çareser dikin, bersivek mezintir didin. Ev baweriya hevpar beşdariya siyasî domdar gengaz dike. Civaka sivîl a Kurd, cihêreng û afrîne re. Baweriyên wê xurt û li ser xwezaya wê ya aştiyane, rola berbiçav a jinan, çanda wê ya zindî û têgihîştinek gerdûniya mafên mirovan tên damezrandin. Redkirina domdar a tundrewiyê civakê diparêze. Deriyên xwe ji bo parlamento, odeyên nûçeyan, dibistan û karsaziyan vedike û piştrast dike ku doz piştgiriya berfireh a ku heq dikin werdigirin. Redkirinek zelal derfetên zelal diafirîne. Başeroj di nav tevliheviya enerjî, disiplîn û xebata dijwar de ye. Hebûna hesta aidiyetê, parastina nirxa tekakasî û xurtkirina hêviyê erkên bingehînin. Ev rêya civakek saxlem e. Xwepêşandan dikare bibe faktorek di tenduristiya demokrasiyê de. Ew momentumê diparêze.
mirovan bi hev vekirê dide, wan hêzdar dike û alîkariya wan dike.